Li ser vê pirsê Diktor Rêncber Cemîl şarezayê destûrî û mamostayê zankoyê ji Dihokê digel min e. Diktor Rêncber piştî du heyvan guftûgû bîne û berde û navê cudayê me gulê bûy û exîren li dimahiyê Îtar Tansîqî kandîdê xwe ragehand ku Elî Zeydî ye. Aya bi re'ya hewa Elî Zeydî kesekê çawa ye? Aya nêzîk e ji Îranê yan Emrîka? Aha. Gava ku banka wî di nav lîsta sizayên Emrîka de bît em têdigehîn ka ev kese çi cûre kesek e. Belam aya dê Emrîka razî bîtin li ser vî kesî? Bi navê Xwedê mezin û dilovan, êvariya hewa bi xêr û xweşî bîtin. Sebaret îxtiyarkirina kesekî di nav çarçovê hemahengî de bi evî şêwazê evroke diyar bû. Li goreyî dîtina min ev ev corê hilbijartina kesa cure derbirîneke ji ke wekî ez dibêjim ne bo min û ne bo te bila kesê sêyê bihêtin evê kursîkê bi rê ve bibetin. Fe li vêrê de li dinyayê xirekê de bi taybetî li nîzamê perlemanî de ew hizba zorîneya denga dibetin, zorîneya cadê ya digel palpiştiya cemaweriya tey kandîdê wê teşkîla hikûmetê diketin da şer'iyeteka cemawerî hebîtin. Lê li Iraqê her car dê bînîn ew kesê ji xwe re pê kêmtir Palpiştiya cemawerî heye yan palpiştiya siyasî heye dihêtin kursîka serokê wezîra wergirîtin. Gorey dîtina min ev jî dê her ser rê û karwanê yê di berî xwe bîtin hîç gorankariyekê li Iraqê neşêt biketin û belku Iraq dê berev qonaxê di xirabtir çîtin çunku ev vî kesî ew palpiştiya siyasî ya cadê nîne û herwesa ew xibra siyasî nîne ku bişêtin tewazinatê dahatî rawgirîtin di navbera berjewendê Amerîka û berjewendê Îranê de li ser saha siyasî ya Iraqê de. Di heman kat de ev cure kes e ev bê palpiştiya siyasî hem ya perlemanî hem ya cadê dê gelek gelek ya bi zehmet bidîtin bişêtin kontrola fesaîla jî biketin. Fe der encam de Ewa dibîte qurbaniya evê çendê dewleta Iraqê ye. Baş e. Diktor Rêncber, bi kurtî kirmancî pirsiyareka geleka sade ye. Kesekê neşiyayî banka xwe ji sizayên Emrîka biparêzîtin, kesekê neşiyayî ku parey nerevînît, spî neket, çawa dê şêt dewletekê birêve bibet? Çawa dê şêt Îran û Emrîka ji xwe razî ket. Welatên navçeyê, Iraqê biparêzîtin û berev pêş ve bibet. Îman Xan, pirsiyareka gelek gelek cihê xwe daye lê ew kesê nûke dibîte serkirde li Iraqê eger tu bihê tesnîfa qiyadekirinê bikê ser mistewayê alemê dibêjin qiyadeka heye ya aşkira yanî eva em li pêş çav dibînîn ev kese serokkomar e yan serokê encûmenî wezîran e yan serokê hizbekê ye û her wesa serkirdayetiya veşartiya hey. Heger tu bêy evî şengistey li ser Iraqê tatbîq bikey tiştekê dî dê derkevîtin. Ew jî ne bi tenê qiyadeka veşartî li pişt qiyada Iraqê heye belku çend derecekên. Yanî bo nimûne ev kesê dibîte serokkomar yan bîte serokê encûmenî wezîran yan serokê civata nîneran. Ev e mucerred şexseke hatî wek muwezifek melefeke siyasî ye wergirtî û li pişt wî hindek reîs ehzab û reîsê kutla kontrola wî dikin. Zêde barî vê çendê li pişt evan reîs ehzaba jî ha karesata di vê rê de hey hindek hêza derekî anku qiyadeka derekî dihêtin Tehekimê bi evan mirova diketin. Vica ev kesên weke tête hilbijartin bi evî şêwazî ez ebed wê qenaetê de nînim ku bişêt ne bi tenê yanî balansê ragirîtin di navbera du dewletê hêz de belku neşêtin balansê ragirîtin di navbera çarçovê hemahengî bi tenê de. Baş. Ev ca nûke dihête çaverêkirin ku gaveka dî, bîsteka dî li. Avahiyê Hikûmeta Iraqê Elî Zeydî bi fermî bihête raspardin bo postê Serokwezîrên Iraqê. Ê ev ca Elî Zeydî. Elî Zeydî dê bişêtin wê balansê rabigrît ya cenabê hewe jê behs kirî. Bi taybetî di navbera Amerîka û Îranê di rewşeke aloz de. Mumkin e? Yanî ew hêz li pişt e di nav çarçoveya hemahengiyê. Li virê de em du tişta lazim e cik cira bikin. Carê ka hêz li pişt heye yan ne ya duwê carê ew ê hêzê ka rexbet heye ev ê tewazinê ragirîtin yan ne. Bo ragirtina ev ê balansê anku ev ê tewazinê pêdivî ye. Hikûmeta Iraqê ya dahatî melefa jik cida biketin. Yanî melefê teamulkirinê digel welatê Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka ka dê di kîş qonaxê de bîtin û dê di kîş babeta de bîtin. Yanî bo nimûne babetên hemahengiya leşkerî ne, babetên berhingarbûna tîrorê ne, babetên evê stratejî ne û li Îranê de ku dê çi cure melef bin, melefê îqtîsadî ne, yê hidûdî ne, yê dû ne. Eger şiyan evê tewazinê ragirin ku bişên her du dewleta razî bikin bes ne li ser hisaba berjewenda Iraqê, yanî Iraq nebîte sahib belku Iraq bibîte failekî siyasî. Li gorey dîtina min ev çende nahête kirin li Iraqê û ne şên bikin. Wekî min gotiye te ev kesê hatî bûye serokê Encûmenê Wezîran di çavê Îranê de û çavê çarçovê hemahengî de muwezifeke ecendayê çarçovê hemahengî cêbecê diketin û teman kat da çarçovê hemahengî jî wekî kutleka an şê bijîn çend mirovekan ev îaza Îranê şûl dikin bêva me'na ho Ew rexbe nabîtin ku ev ê balansê ragirîtin. Hindî bişêtin dê di berjewenda wî terefî de şûl ketin ew terefê ew danan diye wêrkê. Çimku qaîdekê heyt bîştin kê maf heye te damezrînîtin ewî mafê hey te ladetin. Ev e dizanîtin ji kîrê hate damezrandin û kî dê wî ladetin. Ciwan e, axiftineke ciwan e Doktor Rêncber. Mesela Hewlêr û Bexda pirseka serekî ye û pirsgirêkeke cidî ye. Her çende Amerîka welatên hevpeyman jî hewl diden bi dirêjahiya temenê kabîneya Sûdanî jî me dît zortirîn hêrişî ser Herêma Kurdistanê hatine kirin. Zortirîn siza li ser Herêma Kurdistanê hatine sepandin. Heta roja evrûke jî digel bîtin me şerê budce û mûçe ye. Dibêjin eve jî keseke nêzîk e ji Sûdanî, hevdem endamê hevpeymaniya Sûdanî ye. Kewate dirêjepêdana heman kêşe û pirsgirêk û aloziyan di navbera Hewlêr û Bexda yan jî mumkin e pêşhateka dî. Li gorey dîtina min eger çi gorankariyê ti eqlîmî rî neden anku balansa hêzê li ser mistewayê eqlîmî nehête guherîn, ev kese bît Elî bîtin yan Umer bît yan Zeyd bîtin yan kî bîtin dê berdewamiyê de te siyaseta berî nûke. Çunku boçî her ev axiftina berî nûke min bo cenabê te de diyar kirin. Ev kese ez dê dûpat kem ev heş ev rûke û heta ku çar salet wî xilas bin. Nahêt wek serkirdeyek Iraqê birêve bibetin. Dihêt wek muwezifek biryarê çarçova hemahengî cîbecî ket. Û di nav çarçova hemahengî jî de cemaetê Esaîba û Heşdê quwettir in ji ev qiyadiyê wek dibêjin kutla siyasî di nav de heye. Fe ev evê cemaetê Kî dibêjin Herêma Kurdistanê bi çavê dijmin dibînin. Yanî evî çavê siha Herêma Kurdistanê dikin. Ev siyaseta dê berdewam bîtin û ev kese jî eger gorankarî peyda nebûn ser astê eqlîmî ez bawer im dê hêşta pitir lawaztir bîtin ji Sûdanî jî çunku dê pitir dê pitir jî dibin fişara esayîba ve bîtin. Baş. Gelek spasiya te dikim Diktor Rêncber Cemîl Şarazayê Destûrî Mamostayê Zankoyê tu her hebî.